Hevdem û hemû demê we xweş bin temeşvanên hêja, bi xelekeke nû ji bernameyê Pêşengê Şoreşê em pêşberî we ne. Em vê xeleka xwe de li çaremîn Festîvala Buharê ya Xwendekaran li pêşberî we ne. Li Zanîngeha Rojava bi serpiriştiya Rêveberiya Zanîngehê her wiha xwendekaran festîval hatiye lidarxistin. Em ê nêrîna xwendekaran di vê festîvalê de bigirin. Her wiha em ê ji xwendekaran pirs bikin heya kijan astê ji bo misogeriya mafê zimanê kurdî di destûra Sûriyeyê de kar dikin û têdikoşin. Bi me re bin em hev re vê festîvalê ji nêz ve bişopîn. Dem baş tu çawa nî? Dem baş spas çawa yî? Ser çava navê te bi xêr? Ronahî Hesan. Ser çava Ronahî. Belê Ronahî wek tê zanîn tu jî xwendekara Zanîngeha Rojavê tu kijan beşê dixwînî? Ez Fakulteya Endezyariya Çandiniyê dixwînim. Gelek xweş e. Xwendina te bi çawa ye? Kêfa te ji vê beşê re tê dilê te bû yanî tu dixwînî yan na dema te hilbijart her wiha? Kêfa min ji vê beşê re hat ji ber ku xwezayî ye, tiştê xwezayî tê de ne, çandinî ye û bajarê me jî gelek çandinî yanî cêr divê û Belê xwezayê Kurdistanê tenê bes e mirov bi hezar sal e lêkolînê ser bike. Tu sala çenda dixwînî? Ez sala çaran ez li vê dekê dixwînim ev çar salî me zil dixwînim. Serkeftinê ji te re dixwazim. Tu jêhatî te heya nav ber xwe daye. Endezyarî piçekî zehmet e. Wek tê zanîn xwendina we hîn berdewam e. Her wiha tu jî wek xwendekarek îro beşdarê festîvala çaremîn ya Zanîngeha Rojava bûye. Tu ji me re behsa vê festîvalê bike, girîngiya vê festîvalê û lidarxistina vê festîvalê di demeke vê rengî de ji bo we tê çi wateyê? Ev festîval ev sala çara hatî çêkirin li vê zanîngehê. Ji xwe yanî dema ku tê çêkirin ew debutatê xwendinê ê ku ser me tên em dixwînin wilo dema li vê festîvalê de em kêfxweş dibin em wilo weke bi navê musabeqeyê yanî munafese di neqeba me û fakulteyê de çêdibe yanî xweş e. Mero pê kêfxweş dibe yanî ji me re jî gelekî xweş e. Em bende bûn ku çê bibe. Belê. Wek tê zanîn îro jî tu beşdarî beşeke ji vê festîvalê bûye, xwarin amadekarinê yanî. Xwarina ku hûn ê çê bikin çi ye? Xwarina ku me hilbijart şamborek bû. Ji ber ku xwarinê kurdî ye. Em dixwazin bi rengekî bi rengekî kurdî pêşkêş bikin, xwarinê me yê kurdî em bela bikin. Tu çawa fêrî vê xwarinê bû? Dayika te fêr kir yan tu bi xwe fêr bû? Ez ji dayika xwe fêr bûm. Wê ez elimandim vê mêro çawa çê dikû çilo ye û ji aliyê hevîr di jî hevalê min çêkirine yani. Gelek baş e. Ji bilî wê yanî di vê festîvalê beşên dîtir ku nav vê festîvalê de cih girtine ji bilî xwarin çêkirinê çi ne? Wek a pirsa heye, a werzîşê heye, wêne heye, muzîk heye yanî gelek eqsamê hene. Xwendekar tê çarikînin û mewahibê xwe derdixînin. Her xwendekarek li gorî xwesteka xwe beşdarî beşek ji yanî ji vê festîvalê dibe. Te jî beşdarî beşa amadekarina xwarinê bûye. Ez bawer im wê xwarina we gelek xweş be. Em ê werin gel ve binêrin kî wê serkefê hûn ê ez bawer im hûn ê bi serkefin. Ehlê û sehlen. Belê wek tê zanîn niha jî ber bi dawîbûna yanî zanîngehê ve diçe. Hazirtiya we ji bo werza yanî ev werza dawî yê ezmûnan tê kirin. Ezmûnê we wê bi çi awayî be? Moralê we ji niha de bi çi awayî ye? Ezmûnê me û yanî wek her car in tiştên ne xeyrî ye û yanî em amada xwe dikin ji niha de ji bo ezmûna ji ber ku ezmûn piçikî zehmet tên bes gelekî xweş in yanî. Wek min got xwezayî ye û giş fehmî ye û li pêşiya çavê me ye li ser me xweş tê yanî. Belê. Belê tu dixwazî dawiyê de çi bêjî bi boneya yanî daxistina vê festîvalê banga te ji tevayî ciwana re, tevayî jinên ciwan yên wek te, tevayî xwendekarên Kurd re çi ye? Ez bi hêvî me ji xwe ji zanîngehê her sal ev tişt çêbibe ji bo xwendekara gelekî xweş e û jinê ciwan re jî yanî li ser xwe kar bikin û hûn çi bixwazin bikin di dilê xwe de nehêlin. Belê. Gelek spas ji bo te, serkeftinê ji te re dixwazim. Înşallah demek nêz de tu bi serkeftî xwendina xwe bi dawî bikî û em te di astên gelek bilind de bibînin. Spas xweş, saet xweş ji we re jî. Dem baş hêvîdarim tu baş bî? Sabira bûye spas. Serçava navê te bixêr? Navê min Evlîn Husên. Serçava Evlîn. Belê Evlîn wek tê zanîn tu jî xwendekar Zanîngeha Rojavayî. Tu kijan beşê dixwînî? Ez beşê endezyariya çandiniyê sala çar a. Ser çavan serkeftinê ji te re dixwazim. Xwendina te bi çi awayî derbas dibe? Rastî xwendin bi awayekî gelekî serkeftî derbas dibe û beşê me jî beşekî gelekî xweş e. Belê. Zehmet e yan na? Helbet zehmetî her beşê heye lê ema yanî rihê mamosta yanî ew branşê me sivik kirine ji me re. Belê. Tevî zehmetiyê derbas bûn lê ema xweş e. Yanî mamoste we re alîkar dibin, her wiha dêlin yanî madeyên we hêsan bibe. Xwendina te niha wek tê zanîn yanî piçek ma ji ezmûnên we re jî hazirtiya we bi çi awayî ye? Bi rastî hazirtiya me ji ezmûnan re heta niha em bêjin baş e. Ji ber dît em me dereng jî me werzê diwa ji ber rewşa çêbûyî me direk me dest pê kir. Fa pêre pêre em dixwînin. İnşallah. Serkeftinê ji te re dixwazim. Ev sala te yî çaremîn e wek tê zanîn. Piranî vê salê tiştên ku westand û mijarên herî sereke di dersên we de çi bû? Bi rastî tê yanî her sal bi sal em bêjin branş têne guhertin. Vê werzî bizat branşê me gelekî xweş in. Yanî çiqa derbas dibe em bêhtir îxtîsas dibin. Yanî niha mesela cem ta me em dest me bi zîraa edwiyê kiriye, me dest bi afat amê kiriye. Gelek branşê dî hene bi rastî gelekî nêzîkî me ne. Ji bo wilo yanî zehmetiya xwendinê her heye lê em ma xweş e jî. Belê. Yê herî zêde ji nav branşan de yanî ji madeyan herî zêde kêfa te ji kija madeyê re tê? Rastî zîraa edwiyê ji ber tiştekî xwezayî çê dike. Çandiniya nebatî. Eywa tiştekî xwezayî tu çê dike tu tiştekî xwezayî dij jî dixê. Hem fikirekî baş e hem em bêjin mijara wî nake gelekî berfireh in. Yanî em bêjin li ser nuqteke tenê nayê sekinandin na. Belê. Her û her dêlê mêjê te bifikirê, bihizirê tê çi bikê, tê çi helî bînê. Gelekî xweş e. Belê Evlî, wek tê zanîn yanî jinên ciwan, keçikên ciwan him dixwînin, him karê xwe yê malê dikin, him erk û berpirsyartiya xwe yê jiyanî bi kar tînin. Yanî dikin. Tu jî wek xwendekarek îro beşdarî festîvala yanî yê Zanîngeha Rojava bûye, wek xwendekar Zanîngeha Rojava. Tu beşa amadekarina xwarinê de beşdar bûye. Tu dikarî ji me re behse bike ev xwarina ku em amade dikin bi çi awayî ye? Bi rastî ji xwe bi taybet ême me beşa xwarinê me girt û xwarin jî taybet bû bi xwarineke kurdî. Ew jî xwarina şamborek min gumê çêkin û newekî hilbiyata jî di ber re heye. Bi rastî di vê festîvala hanekê de çawa em bêjin her grûpekî xwarinê em ne grûpekî tenê ne ez bêjim zêdeyî sê grûpê xwarinê hene. Her grûpekî xwarinê xwarina hinekî ji ya din cudatir e. Ê li vir em bêjin milê çandê em nêzî hev dibin. Yanî ev ê pirsê te çi çêkiriye me şamborek çêkiriye em çin cemê te çi çêkiriye mesela me kebsê çêkiriye. Mesela li vir xilas bikûn hineke çandek girtiye. Mesela navek xwarineke Efrînî bê jî bikûn ez nas nakim bêjî xwarineke Efrînî xilas cem min çêbê xwarineke Efrînî bi vî navî jî heye. Fewlo bi rastî gelekî xweş e. Belê keda we sax bin, her hebin. Belê tu dixwazî dawiyê de çi bêjî? Banga te ji tevayî xwendekaran re, ji tevayî jinên ciwan û ciwanan re çi ye? Wek gotî em wek jinên ciwan, wek xwendekar bi rastî yanî hêviya min ew e û jinên xwendekar ciwanên weke me her û her di xwendina xwe de berdewam bikin. Rastî xwendin zêr e. Şer nabe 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 haciz. Em bêjin ziman nabe haciz tiştek te men'e nake di xwendina xwe berdewam bikî. Bi rastî li zanîngeha Rojava ev qat tiştê hanakê hatine şikestin. Çawa îro yanî teban bi milekî îcabî yanî îro wexta yek hat got ez bi zimanê kurdî fêm nakim ez bi zimanê erebî fêm dikim materyal bi zimanê erebî dane de fî sebîl tu bixwînî. Îro yekî kurdî fêm nake erebî fêm dike nefsî şî wilo jê re kirin. Ji bo meselen te bikê neke em di rewşeke ne baş re derbas bûn di heyvê derbas bûyî de. Li vir jî îro ev festîvala hinekê da xuya kirin nû ne. Şer çêbû, şer wek gotî û em tê re derbas bûn. Lê li vir jî em vê Zanîngeha Rojava çawa kir moralê xwendekara bêhtir xurt dike. Yanî xelas em di fetreke re zehmet re derbas bûn xwendekara tu dibînê û hemû kêfxweş in. Her kesek tiştekî ku hijê dike, amade dike, çê dike, hazir dike. Gelekî xweş e. Ev festîvala ev festîvala ku çêbû jî niha heyveke dî meselen em ê derbasî ezmûna bin. Ê moralê te xweş in, tefkîra te jî xweş e, xelas tiştê çî bike biçekî tu ji bîr bikî. Ê li vir jî xwe te amadeyê xwe ji bo ezmûnê jî bikî nefsiya te mirtah e. Ê bi rastî min spasiya zanîngehê jî dikim li ser vê derfetê. Yani tiştekî wilo yani heye. Yani ne mesela zanîngeh ne tenê xwendina. Zanîngeh xwendina, çalakîna her tişt e. Belê bêguman. Sağ be. Keda we sax be. Gelek kêfxweş bûm. Ter hebî. Înşallah demek nêz de tu xwendina xwe jî bi serkeftî bi dawî bike. Ev festîval te carek dîtir pîroz dikim. Sax be. Spas ji we û ji qenata Rojava re. Gelek spas. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Xwedê baş im sax bî gelekî spas ji bo te. Ser çavan. Navê te bi xêr? Navê min Comerd Elo. Ez xwendekarê zanistên siyasî me Zanîngeha Rojava. Gelek baş e. Tu zanistên siyasî dixwîne. Herî zêde di pêvajoyekî vê rengî ku gelê Kurd tê re derbas dibin bi hewcedariya siyaseteke ku xizmetî gel bike, xizmetî hebûna gelê Kurd bike. Tu wek xwendekarek rewşa gelê xwe, rewşa pêvajoya ku niha gel li çar aliyên Kurdistanê tê re derbas dibe wek xwendekarek zanistên siyasî Çawayî dinirxînî? Çawayî bi çi çavê lê dimeyzînî? Ji xwe ev pêvajoya dawî ku em tê re derbas dibin wek Rojava û Bakur Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet û seranserî Kurdistanê pêvajoyek gelek zehmet bû. Ev komployên dawî ku li serê gelê Kurd hatî çêkirin destpêkê em wê şermezar dikin. Ya dîtir rewş Ber bi awayekî ve diçe ku daxwazek heye ku gelê Kurd zeîf bikin destpêkê ya dîtir rastî komployên mezin bînin ku vî gelî qir bikin, çanda wî tune bikin û zimanê wî talan bikin. Belê, hin wek xwendekar, wek ciwanên Kurd li beramberî van komployên ku tu dibêjî dixwazin gelê Kurd qir bikin, asîmîle bikin, hûn bi çi awayî tê dikoşin? Jixwe di ev dema dawî de belkî her kes dizane ku guhartinek li seranserî Sûriyê hate çêkirin. Wek em Rojava jî beşek ji Sûriyê ye. Rastî gelek bandorên mezin li ser xwendina me dest pê kirin. Yanî ev şerên dawî çêbûnî zehmetî çûndin û hatin û xwendin û berdewamkirina xwendinê çêbû. Ev yek wek destpêk. Ya dîtir me dît destûr hate avakirin. Cihê me jî di destûra Sûriyê de yanî wek kêm bû an jî lewaz bû. Te dî peyvên Kurdî di destûrê de qet nehatin bikar anîn. Em wê destûrê şermezar dikin. Her wiha em tekoşîna xwe berdewam dikin ji bona ku em mafê xwe di destûra Sûriyê de wek zimanê Kurdî di destûra Sûriyê de misoger bikin. Belê ez naxwazim zêde dirêj bikim lê ev pirsa min î ku herî zêde ez meraq dikim pirsiyar bikim. Xwendina ku niha dikin zanistên siyasî. Heye ku jan astê wê bibe bersiv ji ev siyasetên înkarê, siyasetê îmhakirinê ku dijî gelê Kurd tê kirin. Jixwe wek beş rastî rola xwe pir girîng e di siyasetê de û di çêkirina siyasetê de. Jixwe di kevin de gelekî astengî di milê siyasetê de me didîtin. Lê ema ev beş dihêle ku zêdetir asta siyaseta Kurdan zêdetir bibe û kanibin bi awayekî baş bersîfên van komployan bidin. Belê Cûmer, tu jî wek xwendekarek tu îro beşdarî festîvala çaremîn a Zanîngeha Rojava ku ji bo xwendekaran çêbûye. Hestên te di vê rojê de çi ye? Peyamê te di vê rojê de çi ye? Jixwe destpêkê em kêfxweş in ji ber ku ev festîval wek nimûneyek e ji bo em çanda xwe, zimanê xwe her wiha hebûna xwe biparêzin. Belê. Belê gelek spas dikim. Dawiyê de banga te ji tevayî gelê Kurd re, ciwanên Kurd re, xwendekarên Kurd re çi ye? Belê zaten banga we ji bo wana ku ew jî cihê xwe di hebûna Sûriyê de biparêzin û tekoşîn bikin da ku mafê me di destûra giştî de were misogerkirin. Belê gelek spas dikim. Serkeftinê ji te û xwendina te re dixwazim. Tu sax bî. Bi wê hêviyê bi wê baweriyê me ku tevayî xwendekarên Kurd ku yanî armanca wan ê sereke piştî xwendina xwe bi dawî bikin xizmetî gelê xwe bikin. Ez di wê baweriyê de tê bibe siyasetmedarekî layiqî nirxên vê şoreşê, layiqî gelê xwe. Gelek spas. Em jî spasiya we dikin ku we demek an jî derfetek da me. Ser çavan gelek spas. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Dem baş bî çawa yî? Ser çavan gelek spas em te nas bikin. Leyla, Kuliyê Hiqûq, sala çaran, Kobanê. Ser çava Leyla, belê Leyla tu her hebî serkeftinê ji xwendina te re dixwazim. Sala dawiyê xwendina te sala çaremîn e. Erê. Belê wek tê zanîn yanî em dikarin ji niha te ji te re bêjin yanî parêzer Leyla. Erê. Belê. Keçikên Kobanê jê hatîne mirov ser wan natirse yanî. Rast e. Ne pesnê we dide ama keçikên Kobanê ji xurtê wan jê hatî tirin. Ev rastiyek e. Belê Leyla ev sala te yê dawiyê ye yanî. Ez bawer im tu yê bi serkeftî jî vê salê bi derbas bikî. İnşallah. Îro tu hatiye festîvalekî vê rengî. Erê. Peyamê we di vê festîvalê de çi ye? Tu dixwazî çi bêjî? Ji xwe ev festîval her sal tê darxistin li Zanîngeha Rojava. Ev festîval ji bo xwendekaran, ji bo zanîngehê pir girîng e. Ji xwe roja kêfxweşiyê her sal em çêdikin pir em pê kêfxweş dibin. Ji xwe berî vê wek tê zanîn ino şer hebû tişkî weda nêrind bû yanî nexşê me xwendekara teban bû ji xwe meheke cami'e bû etla yanî. Niha jî festîvalê tişkî cew me te guhartin kêfxweş dibin pê. Belê him zêdetir yanî him wek xwendekarên Kurd peyamê we di van demên vê rengî de çi ne? Wek tê zanîn di destûra Sûriyê de heya yanî yanî zêdetir mafê gelê Kurd her wiha hebûna zimanê Kurdî di destûrê de nehatiye misogerkirin ta hin wek xwendekarên zanîngeha Rojava bi taybet beşa ku tu dixwînê beşekî eleqedarê xwe bi destûrê re heye, bi qanûnê re heye, bi dewletê re heye. Tu çi dibêjî? Ez dibêjim ino înşallah zimanê me bi ser keve ye, xwendinê me. Em her tim bi zimanê xwe berdewam bikine. Belê. Hem şî zimanê me yanî. Belê. Belê Leyla, tu dixwazî dawî te çi bêjî? Peyamê te, hestên te çi tu çi dixwazî bîne ser ziman? Dawî de ez dixwazim ser xwendekara hemû ser kesê zanîngehê ji xwe wek ez şagird im yanî dixwazim ser wan bêjim. Ser xwe bişxwelin biteebin. Belê. Zimanê xwe bîr mekin, dûre zimanê xwe mekevin. Belê. Û serkeftin bi jan re hemû re. Belê. Tu hîn te got tu hatiye vê derê ama tu beşdar nebûye. Ger tu beşdar bûyê te kijan beşê de tê beşdar biba? Beşdarê muzîkê bime. Belê. Ji xwe hezkirinê min muzîkê re heye. Tu dikarî ji me re niha stranekî jî bêjî? Belê. Kijan stranî bêjî? Strana Şerîfo, herên wan. Belê. Kerem ke em dengê te guhdar bikin. Herên wa, herên wa, êrîş dikin cihê wan. Herên wa, herên wa, agir dadin destê wan. Şer hatiye ser çavan, bernadin Rojava. Şer hatiye ser çavan, bijî bijî Rojava. Gelek spas dikim. Dengê te sax be, tu her hebî, ji xwendina te re serkeftinê dixwazim. Sax bî, spas. baş hêvîdar im tu baş bî. Baş im elhamdulillah sax im çawa ne? Ser çavan mamoste em gelekî baş in. Em te nas bikin. Navê min Hemed Îbrahîm e ez mamoste min Zanîngeha Rojava beşê wergera Îngilîzî Kurdî. Belê keda we sax bin here bin serkeftinê ji te û tevayî xwendekarên te re dixwazin. Beşa werger jî beşekî gelekî girîng e. Rewşa xwendekarên we bi çi awayî ne? Wela elhamdulillah xwendekarê me gelekî gelekî baş in. Wek em bêjin li gorî asta wan jî henî ê baş û henî ê ne baş jî lê em bêjin piranî wan gelekî baş in em ji wan razî ne. Bêguman hûn jî wan re alîkar dibin. Helbet, helbet em wan alîkar dibin. Belê, keda we sax be. Wek tê zanîn îro li Zanîngeha Rojava gelek beşên Zanîngeha Rojava yanî beşên wê beşdarî vê festîvalê bûne. Bêguman xwendekarê we jî beşdar bûne. Peyamê we hûn wek mamosteyên Zanîngeha Rojava di rojeke vê rengî de çi ye? Her wiha lidarxistina festîvaleke vê awayî çi ye? Wek tê zanîn Rojavayê Kurdistanê hebûna gelê Kurd her wiha zimanê Kurdî bûye xalekî gelekî hesas û gelekî girîng. Ji bo vê yekê hûn wek yanî mamosteyên Zanîngeha Rojava di vê rojê de çi dibêjin? Ji xwe bi rastî em wek mamosteyê Zanîngeha Rojava dibêje em li ser vê festîvala hanê destpêkê de em disekinin em ji bo xwendekarê xwe çêdikin ji bo em em pêş cîhanê kin em pêş derdora xwe kin ku xwendekarê me jî gelek çalakiya dikin û gelek kar dikin û gelek jiyana wan ji dervî xwendinê jî heye û jiyana wan ji dervî siyasetê û ev şerê ev şer û pevçûnên niha li herêmê çêdibin. Jiyanek wan heye, jiyanek wan ê taybet heye, dûrî veya ku her kesek zîrekî wînî ê taybet hene û divê em bêjin festîvala hanê li daxuya dikin derdixe. Ji xwe wek ji xwe rewşa Kurdî em di riya vê festîvala hanê re ew jî wek festîvalek taybet e bi Zanîngeha Rojava ji bilî şahî festîvalên me yê bêjin ê Newrozî ya em bêjin ê derçûnê ev ev festîvala hanê taybetiya wê ji bo xwendekara tê darxistin her sal. Û ez jî wek xwendekarekî berî niha min Zanîngeha Rojava xwendî û jê derçûme, ez dibêjim ku ev festîvala hanê ji dema ku em xwendekar bûn gelekî xweş bû û niha jî gelekî xweş û em em hêvîdar in ku li salê pêş jî bê bê darxistin. Em dixwazin ji xwe ji bo vê xala xala çanda kurdî jî ku em hêvîdar in di destûra Sûrî de were pejirandin, destûra Sûrî ya nû de were pejirandin bo ku em wek kurd em mafê xwe yê zimanî û çandî û her wekî din jî em bibin ku em jî wek me wek hemû miletên cîhanê mafê me bigê me. û em dûrî em dûrî van şera kevin, em ne dawa erda kesî dikin, em ne daxwaziyê kesî dikin ku erda xwe yan dewleta xwe bidin me, em tevlê em dixwazin bi çanda xwe bi zimanê xwe bijîn li ser erda ku bav û kalê me lê tê de dijiyan. Belê bêguman mamoste, yanî em di rewşeke vê awayî de ne, heya ku gelê Kurd mafê xwe bistînin û destûra Sûriyê di wê destûrê de mafê gelê Kurd were dayin û zimanê gelê Kurd yanî misoger bibe. Helbet wê têkoşîna vê yekê ciwan, mamosteyên wek we xwendekarên Kurd bikin. Ji bo vê yekê peyamê te dawiyê çi ye? Tu dixwazî dawî de çi bêjî? Peyamê te ji bo tevayî gelê Kurd. Bi rastî te xalek gelekî xweş got. Ji xwe erê xwendekar û mamoste em bêjin di xeta pêşiyê de ne ya ya pêşxistina çanda Kurdî û zimanê Kurdî. Şoreşa me ya Rojava giş ji bo zimanê Kurdî û çanda Kurdî bû ji bo pêşxistin. Ji ber vî çiyanê em dixwazin û em hêvîdar in ku xwîna her kesên di ber vê şoreşa hanê şehîd çû bi derewa nere û di destûrê Sûrî di were pejirandin ev mafên çanda Kurdî, mafên zimanê Kurdî û em bêjin ku em wekî Kurdê em bêjin Kurdê Sûriyê me tiştek ji bo xwe kir û me kar kir û me ked kir heya em giyan vê xala hanê. Belê gelek spas dikim ji te re û ji tevayî xwendekarên we re serkeftinê dixwazim. Spas, saeta we gelekî xweş be. Saet xweş. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Dem baş û sax im. Gelek spas dikim te nas bikim. Navê min Lîla be, ez xwendekara mafnasiyê dixwînim li Zanîngeha Rojava. Ser çava Lîlav. Belê Lîlav, ji xwendina te re destpêkê serkeftinê dixwazin. Wek tê zanîn îro jî tu jî wek xwendekarek mafnasî tu derbasî festîvala xwendekaran ya Zanîngeha Rojava bûye. Hestên te di vê rojê de çi ne? Peyamê te di vê rojê de çi ye? Bi rastî ev festîval gelek tesîr li me kiriye. Piştî ezmûnan bû û bi beşek yanî bi awayekî gelekî xweş dest pê kiriye û ez jî tevlî beşa a strana bûme û. Tê çi stranê bêjî ser dikê? Stranek a Ednan Seîd ez çi bêjim. Gelekî xweş e. Tu ji kengî ve strana dibêjî? Bi xwedê çûkaniya xwe di kêfa min jê strana tê strana dibêjim. Belê ez bawer im dengê te jî wek te xweşik e. Sağ ol Rabbî. Serkeftinê ji te re dixwazim. Ev sala çendayê tu dixwînê mafnasî? Sala yekemînê di beşa mafnasî de. Gelekî baş e. Ev beşê ku te hilbijartî tu niha dixwînê li gor dilê te ye. Gelekî xweş û mamostê me bi alîkar in mar û bi taybetî ji ber ku bi zimanê me ye. Belê. Tu di siberoja xwe de tu dixwazî bibî parêzerek bi çi awayî? Dixwazim bibim parêzerek ku mafê tu kesî neyê xwarin, mafê mafê kesan bi dest bixim. Belê. Belê wek tê zanîn ev jî di rewşeke vê rengî de ne. Hewcedariya me bi parêzerên ku xizmetî gelê xwe bikin, xizmetî hebûna gelê xwe bikin. Destûreke Sûriyê heye tê de heya astekê mafê gelê Kurd tê de misoger nebûye. Hûn jî wek xwendekarên zanîngeha Rojava, xwendekarên Kurd derbarê vê yekê de hûn çi dibêjin? Em dixwazin mafê gelê Kurd hemûyan di destûrê bê dayîn û em jî di pêşerojê de bê bibin parêzer ji bo ku em mafê gelê Kurd jî biparêzin. Mafê her mirovekî ku astengî ser hatiye kirin. Belê. Bêguman serkeftinê carek dîtir ji we re dixwazim. Tu dixwazî dawiyê de çi bêjî? Banga te ji tevayî ciwanan re, ji xwendekaran re çi ye? Ez dixwazim bêjim zimanê me nasnameya me ye. Serkeftinê ji te re jî dixwazim. Gelek spas dikim te herhebî. Gelek spas dikim te nas bikim. Navê min Sara Muhammed e. Ez xwendekarek ji Zanîngeha Rojava me. Ez beşê wergerê dixwînim di sala yekem de. Derhebî serkeftinê ji xwendina te re dixwazim. Belê tu jî wek xwendekarek ji Zanîngeha Rojava têr û beşdarî vê festîvalê bûye. Ev festîval bi pêşengtiya we û mamosteyên Zanîngeha Rojava hatiye derxistin. Hestê we di vê rojê de bi çi awayî ye? Hûn çi dibêjin di vê rojê de? Rastî hestê me îro hestekî gelekî xweş e. Em wekî xwendekarên sala yekem in. Ev yekem festîval yan jî şahiyek di zanîngehê de çêdibe, em lê amade dibin. Hestekî gelekî xweş e ku mirov çanda xwe ya kurdî berbelav bike. Wekû hemî kes jî çanda xwe belav dikin, em jî wekî mirovên kurd em dixwazin hemî Dinya cîhan çanda me wêjeya me nas bike, berbelav bibe, fireh bibe da gelê me jî ji vê tiştê sûdê bigire, nas bikin hûn kî ne, wekî bêje felsefe û wêjeya we çi ye. Yanî baş e ku mirov xwe nas bike di vê rojê de. Bêguman wek tê zanîn festîvalekî giringiyekî wê cuda heye bi taybet nîşan dide ku xwendekarên Kurd hîna hene. Bi taybet di vê festîvalê de gelek beşên cûrbecûr beşdar bûne. Tu tu beşa de beşdar bûye yan na? Rastî ez di tu beşa de beşdar nebûm lê ama em amade ne li vê derê ji bo hevalê xwe jî em wa bibînin. Gelek beş jî rastî di tu de yanî beşdar bûne wekî wergerê wekî em bêjin beşê çandiniyê wekî gelek beşê me wekî bêjin Belê yanî mebesta min taybet wek tê zanîn xwarin amadekar yanî amadekarina xwarinê heye her wiha stran heye şano heye gelek pêşbirk hene tu ti beşa de beşdar nebû. Na rastî kes niha hatin gotin em dixwazin tu beşdar bibî di wek bêje di pirse di pirsên yanî general de. Ha di pirsên giştî de tê beşdar. Erê. Belê. Cudayê wê banga te, peyamê te ji bo tevayî xwendekaran, her wiha tevayî ciwanên Kurd çi ye? Rastî me bes cihê min amade nekiribû lê di dilê min de ye ku xwendekar yan jî kesê Kurd her tim yanî bi awayekî giştî xwe bi pêş bixin, bizanibin ew kî ne, çanda we çi ye, îro li vê erdê ew xwedî. Jin e çî wa heye wekî gotinek heye dibêje çi li we ye çi ser we ye gerek her kes bizanibe yanî çi jê tê xwestin wekî xwendekar xwendin ji me tê xwestin pêşketin ji me tê xwestin naskirina çanda me ji me tê xwestin ji ber ku em wekî xwendekarê wergerê îro em ne çandekê tenê dixwînin em ji çandekê zêdetir dixwînin ji ber vê yekê jî em dixwazin nas bikin çanda me çi ye çanda kesê pêşiya me çi ye Ger di pêşerojê de jî em çûne cihekî, em nas bikin em çi ye, em çanda xwe ya xweş berbelav bikin li cîhanê. Belê gelek spas kêfxweş bûm. Te re bî ji xwendina te re serkeftinê dixwazim. Înşallah tu hemû salên xwe bi serkeftî dawî bikî. Înşallah tu jî her hebî, saeta we jî xweş. Ser çavan. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Serçava re sehla. Gelek spas dikim te nas bike. Navê min Hêvîn Îbrahîm ez ji beşê çandiniyê me sala çaram. Serçava Hêvîn belê Hêvîn niha xwendina te li Zanîngeha Rojava bi çi awayî derbas dibe? Bi awayekî baş li gorî zimanê xwe em dirin gelkî baş û hesan derbas dibe. Belê. Te çi zor û zehmetiyan di vê beşê de yanî dît ji dema destpêkê heya niha wek tê zanîn sala çaremîn e yanî ev bû çar sal yanî tu dixwînê. Çi zor û zehmetî pêşiya te derket dema te dest bi vê beşê kir, xwendina vê beşê kir? Bi rastî ti zehmetiyê zêde tune lê di vê zanîngehê de em bi zimanê xwe dixwînin, diaxivin. Ev dike ku hesaniyê têxe beş de û di naqeba di navbera me di xwendekaran jî girtî xweş dibe. Belê. Belê hêvîn wek tê zanîn tu jî wek xwendekarek beşdarî vê festîvalê ku li zanîngeha we çêbûye. Te kijan beşê de cih girtî yan erkê te di vê festîvalê de çi ye wek xwendekar? Erkê min di vê festîvalê de cihê dîsplîn e. Belê. Di navbera xwendekara de û yê kesê ku hatine temaşe bikin. Belê. Û ku alîkariya hevalê xwe bikin. Belê Hêvîn, yanî festîvaleke ku di vê wextê de were lidarxistin girîngiya wê ji bo we çi ye, ji bo tevayî xwendekaran çi ye? Ev festîval her sal ya çaremîn e tê darxistin. Hin ji bo ku xwendekar ji rewşa xwendinê derkevin, timî xwendin xwendin ne baş e ji wan re. Yanî atmosfera xwe biguherînin. Erê. Gelkî baş e ji bo moralê wan bilind bibe. Tiştekî xweş têkeve ber bo ji ber ku em ber havîn jî dire gelkî baş e ku yanî tevgerek wilo bê darxistin. Belê. Belê Hêvîn yanî me dît me şûpan jî gelek beş di vê festîvalê de beşdar bûne yanî him xwarin him yê dîti. Tu dikarî ji me re behsa hemî beşan bikî her wiha rola wan hemî beşan nav vê festîvalê de bi çi awayî ye? Beşê me hemû zanîngeh bi kar tînin, hemû beşê zanîngehê bi kar tê. Beşê ku hatine diyarkirin ji bo festîvalê hin çêkirina xwarinê ye, lîstik in, lîstik in û wêne ne, mozîk e, şano ye û hin tiştên dîtir in jî. Belê. Gelek xweş e, serkeftinê ji we re dixwazim. Belê Hêvîn tu jî wek xwendekarek Kurd peyamê te ya dawiyê çi ye? Wek tê zanîn pêwîst e di vê demê de zimanê Kurdî yanî zimanê dayikê di destûra Sûriyeyê de misoger bibe yanî. Tu hûn ji bo vê yekê wek xwendekar hûn çi dibêjin? Ez ke xwendekara Kurd ev çend salê min em bi ziman em doza zimanê xwe dikin. Bi rastî tiştekî zanîna zimanê me tiştekî xweş e. Em jî em doza zimanê xwe dikin. Yanî em em ke wek xwendekarê Kurd em doza zimanê xwe, hebûna zimanê xwe dikin. Em. Jineke Kurd li Sûriyeyê li Rojava de em doza zimanê xwe dikin ku hebûna me di vê welatî de bê diyarkirin nav cîhanê misoger bibe. Belê gelek spas, serkeftinê ji te û xwendina te re dixwazim. Spas gelek ji bo we. Belê bînerên hêja vê awayî em gihiştin dawiya festîvala çaremîn a Buhara Xwendekaran ya li Zanîngeha Rojava. Bi hêvî me ku we demek xweş bi me re derbas kiribê. Heya xelekekî dîtir bimîne nav xêr û xweşiyê de.